Mixabin temaşevanên hêja ez ê îro bi nûçeyeke din cuda dest bi vê bultenê bikim. Nûçeyeke zêde nexweş e bi rastî. Li Beyrûtê cînayeteke gelekî bi êş çêbûye. Kesekî, xortekî ji Efrînê dergîstiya xwe kuştiye, piştre jî xwişka wê birîndar kiriye. Kesê ku dergîstiya xwe kuştiye navê wî Esed Husên e, ji navçeya Raco ye, li Beyrûtê dimîne. Berî şeş mehan keçeke ji Efrînê bi navê Buşra Muhammed ku li Şamê ye dixwaze yanî nîşan dike. Piştre nakokî di navbera wan de derdikevin. Dergîstiya wî dixwaze berde yanî êdî pê re nezewice. Lê zilam ew xort ji dergîstiya xwe Buşra dixwaze biçe Beyrûtê ji bo ku hev bibînin û pirsgirêka xwe belkî çareser bikin, belkî li hev werin. Buşra û xwişka xwe Şîrîn diçine Beyrûtê, Libnanê, li wir hev dibînin. Piştî wê bi sê rojan ev xort Esed dergîstiya xwe dikuje û piştre jî xwişka wê birîndar dike. Ev jî ye hûn dibînin ev e dîmenên kuştina wê keça ji Efrînê Buşra ji aliyê dergîstiyê xwe Esed ve li Beyrûtê. Şamîran Meho dayika her du keçên yek ji wan hatiye kuştin ya din jî birîndar bûye ji Şamê li gel min e. Şamîran Xan dema te xweş be û serê we sax be bi rastî. Rehma Xwedê li keça te be. Meriye te jî hûn jî xweş bin. Elefstana ji wan roj qenotî wan ro. Baş e. Çi bû ev? Çima çima wî xortî keça te kuşt? Sebeb çi bû? Wele birê dilbirîn dilbixwîn ser serî min ser çavê min tu jî û qenotê te jî ewel şî. Va însana ewel şî kurmancikî me bî. Belê. Qîzê min xwe û xudanê xwe dêkê xwe ewel şî hat û der kir mequlpikê vê qîzkê kir pîço. Û tolê jî tîtikê xelifeti çêbî got ez naxwazim û der tolê selheti çêbî esaseke encam gênde. Erê. Erê eke herin cem vî însanî weke heqî vî însanî pê din û tişt mobîlê me de tune û em hevdu jî nas dikin û em jî wê micrêmî nas dikin. Û tolê jî bi siyasetekê bi min re deng kir, esas tişt mobînê me tune ye, ev însanokê werin cem min, emanê li cem min in e. Û vê vê tûnî li serî me kir, me nizanî yanê heva çi til cerîmê bî, çi til tûn bî, çi hal bî em qe nizanin. Yanê vê însanan Aha, xwişka Şamîran. Mustehîl e vê Keç keça te, qîza te çima çû Beyrûtê madam li hev nekiribûn? Li hev di nekirin. Li eno êkê tiştî gênde pê diye û ê di diye jî bi min re got got were min re tiştî min midê got ez heta jî konê bi me dixwest me yanî qîzkê gêndiş qîzê min pir hez dikir yanî pir qîzê min hez dikir min jî nizanî dilî xwe vî tûnî nepoke û heta ke vê cerîmê bi serî her qîz min bike li yekê xê bikuje û ê di jî birîndar Hûn yanî dilî xwe dilî me bi vê re pok bî besî wî bi me nere Hûn merî hev in, hûn mirovên hev in, nasên hev in. Na na em ne merî hev din. Hewa ji gundikî ye, ji Efrîn e, em ji gundikî ne, teqrîben nêzîkî hev Em Baş e. wekî aylokê bîne soz. Aha, aha. Ew niha li ku derê ye? Girtî ye yan berdayê? Hewa ji Sûriye derketî, ez nizanim li ku derê ye, welleh ez nizanim. Bes min re dibên hin dibên Libnanê, hin dibên daketî Sûriyê, hin dibên Helebê ye. Hin jî dibên li Libnanê ye. Kesekî we bi xwe li Libnanê heye? Na kesî me tune. Qîzê min daxê vê cerîma vî micrêmî kir. Tovilê jî derketî çûye heta niha jî em nizanin li ku derê ye. Baş e. Keça te ya birîndar rewşa wê çi ye? Wet'ê wê çi ye? Rewşa wê elhemdulillah ji Xwedê re rind e. Ê li misteşfê de haliyen de telefîn me dikin dibê rind e dixtor. Ew jî li Beyrûtê ye? Ew jî li Libnanê ye. Ê wê du fîşek lê ketine, ê rehmetî jî sisê lê ketibî. Bi sîlehê kuştine ew. Bi sîlehê kuştine erê. Sîleh li cem vê vî însanî bî, vê micrêmî bî. Vê micrêmî kurmanc ji dimilê Xwedanê gênde. Înşallah ê ê dê jî dek bavkê gende dilî xwe bişaw. Vê hotî serî min were serî gendicî û Keçikê gendijî û qîzê gendijî û şela ew jî zê min xirabtir bibe wê Micirêmî Esed Loyî Ebû Heyder ji Dimilyo. Cenaze hûn ê bînin cem xwe bînin Şamê yan wê li Beyrûtê be û çawa hûn ê çawa bikin? Wa anî cenaze? Xwelêkê û li miriyê we jikê mewnî û me defen jî kir û Xwedê borî gerokî we qenotî we we bêwekî vê micirêmo dî in heqî qîzê min û borî qîzê min emanet elo in rokin. Hûn ê lê Bes ew ê min hetê ji we dikin. Hûn ê lê gilî bikin. Ebeden xwînê gendê ez kînê qîzê xwe li erdê nêlim wî dudu me kirin ez jikê xwînê qîzê xwe yê dudiyo bibim ji gêndiyo. Erê. De hêvî dikim her tişt bi selametî biçe serî. Yanî tenê mişkil yanî tenê li hev nekirine qîza te kuştiye ne ji ber tiştekî din. Ne ber tiştekî de bî. Birê min tiştek di mobînê me de dengkirin di mobînê me de hebû, rindbîn hebû. Esas em qîzik wî got em biftilînin tek û vî tûnî bikin û bi xayînetliqe û bi însanliqîk ney rind însanliqîk kafir a yahudî ne însan kes vî îşî bike vê cerîmê bikin ferî vê însana ji şamê xwe rakin û herin û makînê ji qîzê min re dişînê û dişîne re tîne dibe Libnanê dibe qîzê te bi xêr li qîzê min min re dan dikim sot û Bes hew însana min cilem derket. Di nav kurmêj tav de, di çoyî kurmêj tav de da. Aha. Dema qîza te, Şamîran, dema qîza te çû Beyrûtê, bi te re deng kir? Erê. Min re deng kir, sot û sûra min re deng kir. Başa çi got? Qîzê min çûçik jî min re deng kir. Çi got? Û şîrinê min re deng kir, qîzê min mezin. Got anê îşî me rind e, got ev însana rind e, got fiqarek e. Got însanekî rind e, got jê fiqaretir tune. Min got meşî. Got tiştekî vî însanî tune ku însanekî jê rindtir dinê de tune ye. Yanî heta qîzê min her duka vê şûna min re kirin. Yanî vê fecaê em tê çê bînin vê fecaê vê mucremî vê tişta bi serî qîzê min kirî înan neke kesî yanî înan neke min ser deq bikire vê tişta ji vê vê însanî derkete û ji vî û ji xudanî gende mucrem. Ecebe serxweş bûye ev yan tiştekî din pê re çêbûye hema ji nişkê ve rabûye qîza te kuştiye? Welleh birê min ez nizanim. Ez çi bîne nebîne xêr vê însanê na listî vê îmicirêmî vê ez nizanim. Ilmî min tê tine yê heram aleyh. La welleh. Ne baş. De Xwedê sebrekê Xwedê sebrekê bide we. Rehma Xwedê lê be û Li miriye te bijî. Hêvî dikim hemû tiştên muşkilê di navbera we de hene dî bi rehetî hûn hel bikin. Na na na. Em si salê ne hev di nas dikin. Ketî ek Xwedanê xwe li cem malê bavkî min bîn. Hew mucirêm na. Wê dêkê gendî mucirêm. Wê bavkî gendî mucirêm. Wê birakî xwe yek bi yek birakî xwe li derve ne li Sûriyê ne li ku derê ne. Hew na gî mucirê min e. Dêkê xwe mucirê me ye. Însanek mucirê me ye. Dêk bavkê xwe birakî xwe hew însane jî bi xwe mucirê me. Bi xwe mucirê min e yê Ebû Heyder. Ji Dimilya. Şamîran Meho, dayika keça ku li Beyrûtê ji aliyê dergîstê xwe ve hatiye kuştin ji ji bajarê Şamê mala te ava. Gelek spas. Nûnerê Vladimir Putin, Serokê Rûsya ji bo Sûriyê Alexander Lavrentiev dibêje eger Tirkiye hêzên xwe yên dagîrker, dagîrker bi nav dike vê carê, vekişîne, hevdîtina Esed û Erdogan dikare pêk were. Lê eger venekişîne ew hevdîtin wê gelekî zehmet be. Lavrentiev Tirkiye wek welatekî dagîrker bi nav dike. Ev cara yekemîn e ku berpirsekî bilind yê Rûsî Heyîna, mayîna hêzên Tirkiyê li Sûriyê dibêje mayîneke dagîrker e. Lavrentiev got, Hîn zû ye behsa hevdîtina Esed û Erdogan were kirin. Her wiha eşkere kir ku dan û standin di navbera wezîrên berevaniya wan her du welatan de berdewam dikin. Nûnerê Putin dibêje, mijara sereke vekişandina leşkerên Tirkiye ji axa Sûriyê, Tirkiye weke welatekî dagîrker tevdigere, Şam Ji Tirkiyê garantiya derketinê dixwaze. Wezîrê Bergiriya Îranê Ezîz Nasir Zade gihîşte Şamê vê sibê li gel Wezîrê Bergiriya Sûriyê Elî Mehmûd Ebbas civiya. Yekemîn serdana Wezîrê nû yê Bergiriya Îranê ye di hikûmeta Serokkomarê Îranê Mesûd Pijîşkiyan de bi rojekê Piştî serdana şêwirmendê bilind yê Rêberê Komara Îslamî yê Îranê Elî Laricanî ew hevdîtina ji bo Şamê pêk tê. Serdana berpirsên Îranî di demekê de ye ku êrişên Îsraîlê li ser Şam û Beyrûtê gelekî zêde bûne. Gotineke xelkê Me yê herêma Cizîrê bi taybetî heye dibêjin filan kes ji filan kesî ji usulê derxist. Filan kesî ji usulê derxist yanî edî hemû prensîp binpê kirin. Bi rastî jî wiha ye. Binêrin ji ber ku çekdarên opozisyona Sûrê jî her roj rojane binpêkirinan li Efrînê dikin yanî edî ji usulê derxistine. Hesab bikin yanî ne kesek wan muhasebe dike ne têne girtin. Têne girtin jî belkî 1% were girtin. Ne rê li ber wan binpêkirinan tê girtin. Ne bangên navdewletî yên Kurdan yên partiyan dikarin wan rawestînin. Ev in çekdarên opozisyona Sûriyê li herêma Efrînê. Zilmê li Kurdan dikin. Bacên giran, derîbeyên giran li ser wan ferz dikin. Çekdarên Emşatan binêrin tenê di nava 24 demjimêran de 170 hezar dolarên Amerîkî tenê ji xelkê taxeke Şiyê standine. Şiyê nahiyeke herêma Efrînê. Li hinek cihan malbatên hejar hene. Nikarin bacê bidin. Nikarin derîbê bidin. Hûn dizanin çekdar ji wan re çi dibêjin? Dibêjin herin gurçikên xwe bifiroşin û bacê bidin. Yanî heta vê derecê Kurd li herêma Efrînê mezlûm in. Dîmenên Deşta Şiyê ya herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê ne. Cotkarekî Kurd ji navçeyê roja Yekşemê taybet ji bo Tora Medyayî ya Rûdawê şandine. Zeytûnên va dar zeytûnan têne berhevkirin lê berhem û dahata wan ne ji bo cotkarên nahiyeyê dimîne. Cotkar ji bin serê bêş û xûkiya ku ji aliyê çekdarên Firqeya Siltan Silêman Şah ve bi ser wan de hatiye sepandin dinalin. Mistefa Şêxo çalakvanê belgekirina binpêkirinan ku bi xwe xelkê Şiyê ye ji Rûdawê re got, Li Şiyê zeyt li guvaştekan hatiye desteserkirin heta ku cotkar neçar bibin xûkiyê bidin yan jî dest ji zeyta xwe berdin. Saet 80 heyanî saet 50 ticarên zeytûnê Şiyê ê ticarên zeytê ê Şiyê kom kiribûn û tev muxtara gotî em nabê wîn tiştî bifirojin yan zeyta ji mesera derînin ji merkeza derînin heta wîn bacê xwe 20 dolar serê darê bidin ên musmêr xêr musmêr ên xidan wekalata û yek ji gundê Senarê navê wê Ebdurehman Kemal Kine ew li orta gundê hat feleq rakirin, kutekirin, lêdan û feleqe kirin ji ber dikanên baca bidana. Vê re bi miletê şiya re dibêjin ku pere tune ne em ê bi radyoya we, xesalê we, televîzyonê we, makîneyê we tiştê we bibin. Yanê bi darê zorê em ê bidin. Ebû Miaz, Ebû Miaz ew vê karê dike qiyadîke sergerdiyekê ji Emşata ye. Şêxo ji Rûdawê re got jî ku li gundê Kaxirê çekdarên Emşat ji cotkaran re gotine gurçikên xwe bifiroşin da ku hûn bêşê bidin. Berê vê wek heft otomobîla direktora li gundê Kaxirê hiciz kirin ji ber ku nikarên bacên xwe bidana ew emşê. Taban bacek giran in nikan bidana. Pirra ji wana kanîbû yanê çûn zêrê xwe firotin tiştê xwe firotin ji ber kanîbin tewate de ew emşê bidin. Duho bi xelkê re dibêje ku nikan bidin ser kurçikê xwe bifirşin bidin me. Yanê rewşa Kaxirê bin destê emşa da Fesîla Siltan Silêman Siltan Silêman Şah gelekî dijwar e. Bace giran e xelk milkê xwe erdê xwe li gundê Kaxirê difirşê û mixabin kes piştgiriya wana nake. Çavkaniyekê ji nav bajarokê Şiyê ji tora medyayî ya Rûdawê re eşkere kiriye ku çekdarên grûpa Emşat daxwaza 400 hezar dolar li bazirgan û cotkarên Şiyê dikin. Li gorî heman çavkaniyê ji roja şemiyê û heta pêş nîvroja yekşemê çekdarên wê grûpê 170 hezar dolar ji taxa jêrîn a Şiyê. standine. Husên Omer, Rûdaw.